Belê rola Franseyê, kargeriya Franseyê, hewldanên dîplomasiyê Franseyê herwiha peywendiyên Franse li gel Sûriye bi giştî taybet jî li gel Rojavayê Kurdistanê Kurdan. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Franseyê Elî Dolemerî ji Parîsê mêvanê min e. Roj baş kekê Elî. Kek Elî Wezîrê Derve yê Franseyê li Şamê bû. Îşêv tê Hewlêrê, li Hewlêrê jî peywendiyên xwe berdewam dike, taybet jî li gel Mezlûm Ebdî dicive. Va hewlên dîplomasî yê Franseyê tu çawa dixwîne, çawa dinirxîne kekê Elî? Belê roj baş. Bi rastî peyameke erênî ye ya Fransa ya bo navçe bi giştî û bo Kurda bi taybetî. Çunke me dît ewro yekem wezîrê welatekî Ewropî ye ke serdana Herêma Kurdistanê dike digel cenabê Serok Barzanî, gel Serokê Herêma Kurdistanê û herwiha digel Mezlûm Ebdî jî dicivît. Ew peyama giring e ke Fransa belê carekî dî selman bo me, bo doza Kurdî, bo xelkê Kurdistanê ke hemîşe piştgirî doza Kurda diket. Ew ca her parçeyekî bît. Me dît Fransa li rabirdû hawkireke gelek a Herêma Kurdistanê kiriye û Herêma êsta ya Kurdistanê heye heqesta destê Fransa bûye û îro ke hate ser xet bû birayê me yê Rojava de her yekem roj ve ku ji peyama Wezîrê Derve got ke hem Wezareta Derve hem Serok Macron bi xwe hate ser xet bo hêwirkirina ew şerê beyna Sûriye û herwiha hêzên Kurdî dirust bûbû mixabin û rolekî gelek girîng bînî Fransa li hêwirkirina barûdox û nûket xazî mafê Kurdan di çarçoveya destûra Sûriyê biçespênît. Ew zor girîng e çunke eger hat mafê Kurdan nav destûrê de nebin karesat dê berdewam bin çunke me dît mêjû de taybetî li Herêma Kurdistanê. Kargeriya kargeriya Fransa li Şamê çawa ye kekê Elî? Bêguman ew eger bên temaşeyê mêjû bikin Fransa rolekê mezin hebû li Sûriye. Dabeşkirina Rojhilata Naverast, Iraq bo Brîtanya, Sûriye bo Fransa bû roleke mezin heye û herwiha hikûmeta taze yanî Ehmed Şer'e li Sûriye dizanît Fransa çişêt roleke mezin bigerît çi li Sûriye, çi li Iraqê, çi li Rojhilata Naverast de. Çunke welatekî zilhêz e û dikarît karê mezintir biket. Li dahatû de bo ewey aştî bite çespandin. Çunke aştî bo Fransa gelek girîng e taybetî bo Yekêtiya Ewropa ke cîranê Rojhilata Naverast e. Em ji bîr nekin sala 2014 welatê Ewropî bi giştî bi taybetî Fransa gewretirîn qurbanî şerê terorê bû. Şerê lê terorê tewaw nebûye. Ew dizanin eger hat û şerê lê terorê tewaw nebêt bêguman karîgereke rastewxwe ser asayîş û Yekêtiya Ewropa bi taybetî Fransa dê hebêt. Kekê Elî her wiha dixwazim bizanibim yanî tê gotin ku li Sûriyeyê du hêz hene ku kargeriya wan herî zêde li ser Sûriye heye hem jî di peywendiyên dîplomasî de kargeriya va her du welatan herî zêde ye, Amerîka û Fransa. Rast e ev yek tu çawa dixwîne? Belê bêguman me dîtin enî welatê Yekgirtûyekanî Amerîka hêzê yekem e li Rojhilata Naverast bi taybetî şerê DAIŞ'ê de hawkarîke zor e hem Iraqê, Herêma Kurdistanê, Sûriye, welatê dewrûber ke taybetî daş eweş dway Amerîka Fransa ye. Fransa rolekê mezin gera taybetî şerê terorîstê DAIŞ de wekû yekemîn welatê Ewropî hate nêv hawpeymana heta nûke ji berdewam e. Çunke zanin DAIŞ kotayî nehatiye. Bûye ew du hêze pêk ve tişên karê di gelek mezin bikin. Eger bên temaşe bikin heme ew civînê têne kirinê ser Rojhilata Naverast ke Amerîka serperiştî diket, Fransa yekemîn welat e ke tê de beşdar e. Çunke zanin ke Fransa dostekî mezin ê Kurda ye, ew çi li Sûriye, çi li Iraqê, çi li Tirkiye û çi li Îranê jî de siyaseta Fransa diyar e beramber hember Kurda pêwîst e mafê Kurda bêne dabînkirin li welatane de. Çunke wekî welateke şoreşek kiriye, şoreşa mezin a Fransî bo demokrasî, mafê mirov û Azadî û ew ştane zanin gelê Kurdiş gelekê ke hemîşe bo azadiyê şer kiriye. Baş e Kekê Elî, Kekê Elî girîngiya Kurd di dîplomasiya Fransa de, di peywendiyan de girîngiya Kurd ji bo Parîsê çi ye? Heqîqet ew zanin ke Kurd dostekî nêzîkê Fransa ye û yekeke li dostê herî nêzîk kî bawerî pê heye. Ew girîng e. Eger bê temaşe bikeynê Herêma Kurdistanê şiyan nîşan bidet ke fakterê seqamgîrî û asayîş e di navçe de. Em ji bîr nekin sala 91 heta nûke Sekreteriya Siyasî ya Herêma Kurdistanê peyamê wan hemîşe bo aştî û bo diyalogê bûye û ew ji peyama welatê Fransa welatê Rojava ne taybetî Yekêtî Ewropa dixwazin aştî di navçe de berqerar bêt û Herêma Kurdistan selman ke fakterê serekî seqamgîrî ye. Çi li Sûriye, çi li Iraqê, çi li Tirkiye, çi li Îranê û heta li welatê dîke jî de heta noke ewro me dît wetara cenabê Serok Barzanî li Kongra Mîzopotamiya got ke çi ca me şer nexwastiye, hemîşe me bergirî li mafêt xwe kirîne û zulmê qebûl nakin, bela heman kat de pêwîst e mafêt netewê Kurd bête dabînkirin de. Boye Fransa zanît ke gelê Kurd gelekî aştîxwaz e, divêt şêweyekî demokrasî bijît ger ew welatê tê de hene. Yanî me li bîr nekeyin Kurd hemîşe bergirî li mafê xwe kiriye û çi car tehda li kesê nekiriye, bes tehda ji kesê qebûl nake. Kekê Elî tu nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Franseyê bi salan jî ev kar bi awayekî herî serkeftî gote rêvebirî Kekê Elî. Kek Elî dixwazim bi rastî dîtina te di vê derbarê de bigirim. Cenabê Serok Barzanî û rêzdaran Mîteran stûnên vê dîplomasiya xurt, peywendiyên xurt navbeyna Hewlêr û Parîsê de ne. Bêguman nuke rastî me projeyek heye wekû nûneratî Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Xelk ji pirsiyarê ji roja ger me diket boçî peywendiyên nêwan Fransa û Kurda gelek xoş in. Yanî ewe wisa dirust nebûye. Yanî kar bo hate kirinê. Rastî ew bên cenabê Mala Mistefa Rehmetî ve dest pê kiriye kê peywendiyeke bi hêz gel serokê ew katê Fransa Charles de Gaulle hebûye. Peywendiyê Zor nêzîk de dest pê kiriye û hêdî hêdî bi taybetî dayê ewe cenabê serokê salê teştêya Franso Mitterrand dîtiye, Daniel Mitterrand dîtiye, ew peywendî gelek mukum bûyne û heta noke berdewan in ew peywendiyane. Çike zanin Fransa zanît rolê cenabê serokî çend mezin e li Rojhilata Naverast de, li Iraqê dît cenabê serokî digel xalê xwe ji bo Mam Celal pêk ve çûn bo Bexdayê û ew hikûmeta nû ya Iraqê hate danandin bo ewê bîte hikûmeteke federalî kê mafê hemê pêkhatê Iraqê bête danandin da. Boye ew peywendîn hêzên wan Fransa û Herêma Kurdistanê de heye karê mezin li pêşî niya bo hatiye kirinê çi ser destê Mela Mistefa Rehmetî û duayê cenabê Serokî û nûkeş berdewam e cenabê Serokî zanin wekû take serkirde û rêber û merce'ê Kurdat şêt rolekê mezin xwe bigerêt li dirustkirina ew peywendiyê nêwan Fransa û Gelê Kurd giştî me dît yanî diyar bû wê duyayê de hem bo Amerîka hem bo Fransa ke cenabê Serokê Şiyet rolekê mezin nek tenha li Iraqê belkû Sûriye, li Tirkiye, li Îranê jî bête gerandin bo Rojhilata Naverast. Wê girîngiyê dizanin Fransa de û dizanin hîç tiştek li Rojhilata Naverast bê Kurd e û taybetî bi rolê cenabê Serokî nahête kirin. Her di vê çerçeveyê de dixwazim bizanibim Kekê Elî yanî nuha herêm ji rewşekî gelek aloz ve derbas dibe. Yanî mebesta min Rojhilata Navîn ji demek gelek hestiyar ve derbas dibe. Di vê proseyê de peywendiyên bihêz ê Kurdistanê û Franseyê ji bo Kurdan re û ji bo Franse re jî tê çi wateyê? Feqet peywendî nêwan Herêma Kurdistanê Fransa gelek hêz in, ser astekî gelek gelek berz yanî peywendî nêwan Serokkomarê Fransa û Serokayetiyê Herêmê gel Baregay Barzanî gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek gelek hêz in û heman kat de hemû dam û dezgayê Fransî çi parleman çi encûmenê pîran çi şarewanêkanê di Parîs de peywendiyekê bi hêz gel Herêma Kurdistanê de heye ewe cê dilxweşkerî ye û li hemû girîngtir feqet Hebûna rey giştî xelkê Fransa gel Kurda da. Me dît yanî ew rûdawê li Rojavayê Kurdistanê rû da xelkê Fransa bi giştî yanî bi heme dam û dezgayê resmî di Fransa, ONGyê di hikûmî, nahikûmî, xelkê Fransa peywendiyeke mezin bi me ve kir yanî piştgiriya xwe bo gelê Kurd derbirî pêwîst e yanî Kurd bêne parastinê de. Boyê ew peywendiyê di nêwan Fransa hemû dam û dezgayê di xwe digel Kurda û bi taybetî gel Herêma Kurdistanê mayê dilxweşkeriyek e. Welatekê zilhêz wekû Fransa dostê gelê Kurd bît. Çi car Kurd yanî li katê nexweş de hatîte hawkariya gelê Kurd me dît hem li Herêma Kurdistanê duayê rûdawê nexwazerê şanzdehê oktobrê Fransa bo abloqe aborî û siyasî ya ser Herêma Kurdistanê şikand û li wê şerê duayê Rojava de Fransa bi taybetî Serok Macron rolekî gelek gelek mezin gera bo ragirtina wê şerê û noke em kar dikin bo ewey Gel li hikûmeta Fransa bişên mafê Kurda li Rojavayê Kurdistanê nav destûrê Sûriya cêgir bikin. Wekû me şiyay li destûrê Iraqê cêbicê bikin ew dê bîte garantiyek bo tak takê Kurda li Sûriyê da. Hêvîdar em bişên rêgay diyalog da ew karane bikin û ew jî dixwazin bi heqet hikûmeta Fransa dixwazin rêgay diyalog da mafê Kurda bêne çespandin nav destûrê nûyê Sûriya da. Belê, spasiya te dikim Kekê Elî Dolemerî, nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Fransayê ji Parîsê li gel me.